Gelle me heja, gelle me brumet, dostê me qedr bilind. Em lo Avrupane, em jî hatin Köln'e. Lazim e ev mîtinga ji Köln'e bige ji cîhanê. Em ê bankvaziyek mezin li vî bajarî bikin, li vî welatî bikin. Hevcedarî heye peyamek mezin ji vir bige grava îmralî jî. Lazim e destê Kurda la hava nemîne. Kurd milletekî mazlûm e ji bo aştêk birûmet berxa dide. Hevcedarî heye ev peyamên me, peyamên tevgera me, rêxistina me, rêberê vî milletî bi şeklekî xort em li Köln'e li qada mîtingê bidin. Ez ê jî di vê rojê de vê saetê de li Köln'e bim. Em ê bi hevra dengê xwe bilind bikin ji bo çareseriyek birûmet, ji bo aştêk birûmet em dixebitin. Verin bira keda we ji teheba we jî di vê mîtingê de hebe. Kurd bira îrade xort li Avrupa dînê